Wekî ji ber wî kenê te çiya û banî pê ve deng didin. Êdî tu ji gula malxirab vegere. Bila bi avayekî bêşerm û daxwazî xweziya xwe li te bînin nexeme. Gava ku gul biçilmise ew ê te gelek biêşînin bi nalîn û qalîna xwe. Ma kî dikare ber xwe bide ji ber qêrîn û zarîna evîna gulê kî? Ger bi yek nêrînekî te li çol û beyar gul sosin şîn dibin dest nede çermê bedena min qet. Bila. Her wisa bi agirê evîna te bişewite û bifitile. Bila di nava xalî û xunavê de wenda bibe nexeme. Lê tu nexeydîne tu caran Mecnûnê rebin. Tu bizanibe gava ku bixeyde agirê bedena wî bibihure. Êdî tu caran nagihêje dewsa veşariya Leylaya xwe. Dema ku bi çûyînekî te behr û derya di nava xwe de diqelişe û dibe du par. Êdî dev li avê berde bila biqetin û biherikin çemên daxwazî û hêviyên min vala dimînin nexeme. Gava tu behr û deryayan jî ji ber çavê wî bêzar dikî. Ew ê têkeve nava tengezariyê û li çermên bedena min bikeve. Êdî dev lê berde bila her wisa pel bi pel har bibin bi eşq û evîna te. Bila bi hêvî û bi hevgihîştinê wisa bimînin nexeme. An jî bi her çûyînekî dibe kul û keser û mîna tîrekî dikeve nava dilan de çîk dide. Êdî dev ji rê û rewana berde bila çiya û banî vegerin bi axîna dilê min de nexeme. Were. Were tu ne gulê biçilmisîne êdî. Ne Mecnûn bixeytîne. Tu ne jî behr û deryaya biazirîne. Ya rastî ew e ku gul û beybûn li baxçeyê te de û çol û rewan li pey te de, rê û revan rêça te de û behr û derya çavên te de bedewin. Êdî xeyrî wa tiştê mayîn devşê berde. Tu bihêle ez ê nava porên te de bela belayî bibînim demekî de. An jî wenda bibim demekî di kurayiya çavên te yê xezalî de. Paşê bi hezkirinên xwe ên her awayî û yê bedew were ba min. Ez ê bi du mêtro kefen xwe werim ba te. Tu ji çavên xwe kujar ve were. Em ê di quncikên ecelê min de cara ewil û cara dawî hevdîtinekî pêk bînin. Ça hebe çepê te jî rast be, çoka te jî û paşik û pêsirên te ji min re cinet in, nexeme. Yanê bi kurtasî eşq û evîn di dilê te de be, kuştin û mirin di rêya te de be, lê fikr û raman di serê min de be. Ew rih û canê min e, ji kê re çi ye? Ji bilî wê ji xwe kujar tu yî û kuştî jî ez im. Nexeme. Nexeme.